Peyamnêrê Arkê Dara Ebdo ji bajarê Hesekê li gel min e li ser hêla Skypeê. Dara dembaş. Dembaş, dembaş Buhar. Belê, Dara sedema vê nakokiyê yan jî vî şerê di nav hêzên YPG û rejîmê de derketî çi ye? Sedem Sedema wê, berî wê hinek wilo nakokî çêbûbûn. Yek jê hinek alîkerê rejîmê, hinek alîkerê rejîmê kesekî me wek dibê mesûlê ê xazê ê tewzîa xazê li Hesekê girtin û sê şahînê ê xazê jî girtin tev xazê û hîna jî li cem wan girtînim. Hemberî wê YPG jî hinek hinek alîkerê rejîmê girtin. Temam. Li vir Talaê heye wek dibêje ew jî bin kontrola YPGê de ye. Rejîm dixwaze ji eweya ji bin seytara YPGê derxe û têxe bin seytara xwe de. Ev yek jî. A din Tala'a çi ye? Dara. Mişfak heye. Te behsa Tala'a kir ew çi ye ew di navendeke dezgeheke? Ewaya wek berê cê talayê cê zaroka bû jê derketine bînayet avahî tê de hene ewana di bin kontrola YPKê de ye. Rejîm dixwaze dixwaze ji bin kontrola YPKê derxe têxe bin kontrola Dîfa Wetenî ew alîkerê rejîmê. Belê. Belê, ji xeynî wê nakokiyên dijî çi bûn Dara? Yanî her ji ber vê yekê dixwestin yan şer di navbera ta bi hawna bavêjine hev ji çiyayê Kewkeb jî? Tamam. Nakokiyê din jî meşfak heyî nuh çê dikin li bi orta bajarê Hesekê de yê ew jî di bin kontrola YPKê de yê. Rejîm dixwaze wê jî Ji bin kontrola YPKê derxe û têxe bin kontrola xwe de. Ev jî sedeme ke tê de heye. Belê. Belê şer çawa dest pê kir di navbera wan de yanî yekser bi hawnan avêtine navendên YPG yan jî şerê bi guleyan jî çêbû bi doşkan wa? Destpêkirina şer destpê piştî van nakokiya saet dor 1:30 ê bi şev do şev dest pê kir bi topek topek mitfeiyê ji kewke avêtin merakizê YPGê û pişt re berdewam berdewam bû heya saet yekê nîro îro. Yanî top berdewam bûn ji alîkî di ji çayê kewke. Nêzîkî çend topan hatin avêtin? Ji hundirê bajar rejîm di hawin davêtin. Bes yanî gava di hawin davêtin çima çi navendê YPKê heban davît nêdê. Yanî avêtin cê esayîşa Til Hecer, avêtin navendek YPKê El Xişman. Ev navendê YPKê hebûn ew giş ketin bin nîşana wan de û meşfa a spî a ku bin bin kontrola YPKê de ew bêhtirîn nîşana a rejîmê bû. Belê. Ziyan çi bûn Dara? Ew meşfe ya ku bêhtirîn top lê ketin ew yanî li ser xwe maye yan jî hilweşaye û ji aliyekî dî ziyanên YPGê çi ne? Ji aliyê me dî her wiha canî ve. Temam. Ew meşfa spî bi rastî me pirsa wê kir yanî ew wek dibêje ji ber batona museleh yanî ne bi bloka tenê ava kiriye gelkî xurt e. Yanî gava gihawin lê dikeve ew ziyana bêhtir lê nake û cê ku lê veşartî ne li jora meşvê ne li derdora wê ne ya di qeb wê ne yanî ew nikare tehdayê li YPKê bike. Belê. Eva ya nikarîbû ew nikarîbûn YPGê ji bin derxin. Ema ziyanê din dikarî bêje li dewara a Xişman ew tehdayî hat, ew mubaşer derb lê ket hinek birîndar ji hêla YPGê çêbûn. Belê. Xelk dara rewşa wan çi bû? Yanî wek niha di vîdeoyan derketin hinek hawin li malê xelkê jî ketibûn. Çi ziyan gihiştibûn xelkê? Ev mala ku gihawin lê ket. Rastî ew jî bi ecêb yanî çilo dest negiya wan yanî ew ewak lê rûniştî bûn jî kesek derd negiya wan bes xanî xera bû. Hinek li malek li Til Hecerê jî derd lê ket pîrekek Ilmê min giyayê de jiyana xwe ji dest da. Belê. Birî yanî tu karî bêjî ew kuştiyê me sivîl yanî nêzîka sê kesa hebûn ê sivîl ha. Hebûn yanî di nav kesa de. Xanî di sê xanî hatin xerakirin. Xanî di sê xanî hatin xerakirin bajarê Hesekê derb li wan ket. Ema wek tu bêjî ziyanê wek tu bêjî pir ê Dihaya ê ji xelka nebûn. Belê. Baş e, Dara niha dibêjin hewla danûstandin di navbera her du aliyan de heye da lev werin. Di navbera kê û kê de ye niha ev danûstandin? Ji saet yekê nîro îro tu karibê ji şer rawestiyayê. Belê. Teqînin hene sivik in di wextê bêjê bi tivinga ya doşka hebe bes ema şerê topa wê hawna Ji saet yekê nîro de heya ana hatiye rawestandin. Temam eva ya heye. Ema danûstendin mubaşer eskerî ye yanî di orta YPKê û rejîmê de ye. Ema navendê sivîl ew dibê tev demê evana tedexul nakin bi car kere. Na min mebestam ser ew hêzên Dîfaa Wetenî bûn. Yanî ew niha ketin wan navendên ku dixwestin YPG'ê jê derxin yan jî hîn YPG tê de ye? Na, zanî çawa hemberî wê YPG'ê yanî serkeftin xist bi rastî. Yanî ji dêvla ku wan navenda ji YPG'ê bistîne, YPG'ê dewara Sebax û mexfera hemberî Sebax û dewara Xişman xist bin destê xwe de. Ji hemberî wê ew YPKê medresak hebû li li ba Meslexê Dawiya Ezîziyê, ew jî cê tedrîba van hêzê rejîmê ev û Dîfaa Wetenî ew jî xist bin destê xwe di dewara a îtfaiyê ew jî xist bin destê xwe di sala Riyadî di orta bajar de berê ev muqenneîn û Dîfaa Wetenî tê de hebûn ew ana ketiye bin destê YPKê de yanî em dibînin inu YPKê bêhtir bi ser keft ji dêla ku ji bin destê YPKê derxînin. Belê yanî ev ne mumkin e têkevin van mufawedata de bo wan vegerînin. Destpêka mudaxila xwe de jî dare te behsê kir ku Yek berpirsekî xazê li gel sê kemyonên tije xaz li gel YPG'ê mane. Ew jî hîn li cem wan e? Ew ya hîna girtî ye. Yanî me pirs kir, ew jî hîna girtî ye. Yanî ew girtî ye û tev sê siyarê ê xazê jî girtî ye. Himberî wê hinekî ji hevalê YPG'ê jî girtî ne li cem wan. Yanî ana di wextekî dikarî bêje hudne ye, muhlet e, gor ragihandin gihan me ino heya saet duwazdeh bi şev wê ev hudne hebe wê rawestandî bi şer wê rawesti heya mumkin e bigihên hev. Belê. Çend evên girtî ji YPKê cem rejîmê hijmar cem te heye? Wellahî yanî gor tiştê ku giya me yanî nêzîkî çar kesa hene ye girtî hene li cem rejîmê hene. Wê mubadela wa bi çi bikin dara yanî eger mufawedê bikin van her çar yê YPGê? Yanî ana ewê geyê adeten her kes yê girtiyê din berdide. Her kes ê girtiyê ê din berdin. Yanî YPK jî wê girtiyê wan berdin û ew jî girtiyê YPKê berdin. Belê. Belê gelek spas Dara Ebdo nûçegihanê Arkê ji Hesekê ser Skypê tevgel mabûyî gelek spas.